Eger niha ji we re behsa pêşmerge bikim, hûn ê çi bêjin? Hûn ê bêjin wê ji me re nûçeyeke şer pêşkêş bike, wê behsa qehremaniya pêşmerge li dijî DAIŞ'ê bike. Ji we re bêjim pêşmergeyekî Rojavayê Kurdistanê zewicî ye, hûn ê bêjin normal e, heqê pêşmerge jî heye bizewice, bibe xwedî mal, bibe bav, bibe bapîr. Lê çîrok ne ev e. Binêrin, neqîbekî leşkerê roj ji xwe re keçekê ji welatê xwe nîşan dike, destgirtiya wî li Rojavayê Kurdistanê ye, dixwaze biçe li Rojava daweta xwe bike lê nikare. Hûn zanin nakokiyên siyasî jiyana xelkê jî tevlî hev kiriye. Neqîb çi dike? Biryarê dide bûka xwe bîne Başûrê Kurdistanê, tîne Başûrê Kurdistanê lê li ser sînor daweta xwe çê dike. Yanî li ser sînorê Pêşabûr û Sêmalka yê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Fikreke baş e. Yanî ne şîş ne jî kebab. Ez ê biçim cihê ku dawet lê çêdibe li ser sînor e. Balkêş e weke filman e bi rastî. Peyamnêrê me Pêşewa Behlewî li gel min e. Pêşewa dem baş tiştekî antîke ye. Yanî cara yekemîn ez dibîsim ji ber ku der nikare derbas bibe li ser sînor. Daweta xwe çêdike. Çi ye ev mesele Pêşewa? Belê belê Dilbixwîn ji ber ku ev 4 sal û sê mehê min in yanî em di vî karî de li vê derê yekem car tiştekî wisa ciyawaz çêdibe li vî dergehî ku ev dergeh gelek Tişt li vê derê çêdibûn, rê û resm bi rê ve diçûn. Lê ku zewacek li vê derê çêbibe, ev yekem car e wek em dibînin. Yanî aliyê din Rojavayê Kurdistanê, vir Başûrê Kurdistanê ew cilka sor ya ku wê ser meşin zave û bû ku di hola de ye, hatiye danîn li ser cisir. Wek diyar dibin di va dîmena de. Zave û bûk jî di seyarê de li vê derê xwe berhev kirin ku herin wê derê û ser wê cilkê bimeşin wek ku ji Rojavayê Kurdistanê tên Başûrê Kurdistanê pêk ve. Li gel wan jî yanî ew kesûkarê herî nêzîkî wan e û hindek efserê leşkerê roj in. Eger ez te bipirsim yanî ew çi bû ku ev biryar da ku bo yekem car şahiyek li vê derê çêbibe? Rastî xêrhatina we dikim destpêkê. Min li ser vî pirê gelekî giriye girî. Bi vê carê min dixwest ez vê dê ser gelekî bikim kenî. Min ev hefle bo xwe çêkir li vê rê. Ez vê heflê hemikî dikime diyarî bo malbatê şehîdê leşkerê roj û taybet bo leşkerê Kurdistanê hemî û taybet leşkerê roj. Tu te bo çi li vir dikir girî? Min ser wa pakrewanê şehîdê wê çûna rexê dî. Spas. Her li vê derê dil bixwîn. Rastî jî ev dever wek me rûmal dikir yanî ev çend sal in kesê şehîd dibûn li vê derê bûn. Em herin ba bûkê Hêlîn ku di sê roj in ji Rojavayê Kurdistanê hatiye. Destpêkê tu bi xêr hatî Başûrê Kurdistanê û ser xêrê bijî jiyana hevjîniyê tê pêk bîne. Çi bû we kir ku tu we biryar da ku hûn daweta xwe li vir çêkin ne li holekê û ne li cihekî din? Sikrayî tê de hebûn xwe min nedixwestin nû dilî bişkênim û keyfa wî were ino ino. Belkî her kes hez dike ku daweta wan li qaekê bû, dawet heya saet 12 bûye din. Li vê derê bi rengekî remzî hejmarek kêmî xelkê hatiye. Yanî tu niha kêfxweştir î yan ku li qaekê ba? Na ez niha kê kêfxweştir im. Yanî tu ino ne bi derûrî bi qae bê. Muhim yanî yek dera ino bi tê de mebsût bê. Ser xêrê be. Her dilbixwîn eger derfet hebe em ê herin bi aliyê pirê de li vê derê. Got, Rêwresm li wê derê ye, hunermend Bilind Ibrahîm jî hatiye. Em ê bere bere biçin ber wir vi. Ci cilka sor hatiye danîn û hunermend beşdar bûne ew efserê leşkerê roj mervê way nêzîk nêzîk hatine vê derê. Kurd vê pirê baş nas dikin. Ev pira di tarîxa Kurdan de jî cihekî wê yê gelekî girîng heye. Bi hezaran kamyonên alîkariyê ji vê derê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Dema ku şer derket xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku di ser vê pirê re koçberî vî alî bûn. Avakirina vê pirê li ser daxwaza Serok Mesûd Barzanî bû, wê demê Serokê Herêma Kurdistanê bû û hûn dibînin heta niha jî di ser vê pirê re alîkariyeke gelekî mezin di warên xizmetguzarî û di warên mirovî de alîkariyên însanî, derman, tişmiştê din derbas dibin. Saziyên mafên mirovan yên navdewletî jî di ser vê pirê re derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Kerem bike pêşa. Dilbixwîn. Dilbixwîn ez li gel min jî niha ew hunermendê ku çend cara jî berî sala 2011 bû çûbû Rojavayê Kurdistanê te ji war stran gotibû niha jî tu sînorê navbera Rojava û Başûrê kek bilind çi hestî tu pêşwaziyê li dawetekê wisa diki? Belê. Li pêşiyê bi xêr re dawet dikim. Bi rastî ez ê hatîme pîrozbahiya zavayekî ku pêşmerge ye, pêşmergê zêrevaniyê ye ew. Û em ê dihatîn weko remzeke ev e parçeka Kurdistanê ye ya dî parçeke cisrekê di navbeyna va her du parça de. Bes ew evîndarî ev parçe bûne cêkve nekir. Hevala xweş alîdiyê ji Rojavayê Kurdistanî navêrê. Înşallah pêk ve jiyaneka xweş bin û keyfxweş bin gelê. Strana ji bo wa bêjî yan tenê tu pîrozbahiya wa bikî? Xwedê manê çi cîhaz neynayne heke da bêjîn em ê tadîn pîrozbahiya wa bikeyn û qaê heke tiştek kirin dê ser her du çava bo wa bêjîn. Spas, saet xweş. Wek em dibînin jî ew trombêla bû ku zave ye li vê derê diçe berev cisir li ser wê Cilka sor go ew normal li holên şehyana tê danîn lê niha wê li vir bê danîn rastî yanî wek te got dilbixwîn jî yanî ev pir e bûye bîreweriyek bo her kesî her kes komeleke bîrewerî li ba wî hene li gel min jî ez biçim ba muqedemê pêşmerge Dilovan Robarî ez jê pirsim vê carê hûn rawestiyane bi şahî û kêf. Ne bi xemgînî, çi hestê te ye? Belê, hestekê gelekî ciwan e ku ev roka efserekî me dê hevjîniyê pêk înê. Ev e hêviya hemî leşkerê roj bû ku li Rojavayê Kurdistanê hem berevaniyê bike hem jiyana xwe ya asayî birêve bibêtin. Lê mixabin siyasetên cuda cuda yê navberî Kurda de nehêlan ku merema me hemiya pêk bêtin. Baş e, ez te pirsim her kes em çavê wî dibînin li vê derê yanî taybet hûn leşkerê hatine vê derê yanî xemgîniyek heye îro şahî ye çi we diket got hûn wisa yanî her bi xemgînî pêşwazî dikin her zave jî behs dikir digot vê derê ez gelekî giriya me û ez aciz bûme û. Rast e, wextê ku miho li ser sînorê welatê xwe bêt, miho nikaribêt welatê xwe de bijî, ew e xemgîniyekî li dev her kesî peyda kê. Welew ev der jî welatê me ye, lê em ji parçekî dî yê Kurdistanê ne. Hêviya me hemî gava ew bûye ku em li welatê xwe de şahiyê xwe bikin. Ji ber hindê vê xemgîniyê li dev me peyda dike. Spas. Yanî her wek em dibînin li vê derê jî bûk û zave tên ser vê pirê, pira navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê. Hêlîn û Xorşîd Osman her du zewaca xwe pêk tînin. Wek em dibînin ala Kurdistanê her Li pêşiya wa ye Dilbixwîn eger di va dîmena dibîne yanî bêtir ji çepka xemgînî jî heye yanî li vê derê kêf û xemgînî têkilî hev bûye li ba kesên beşdar li vê derê heger pêşmerge bin got kesê li gel wî ne li di pêşmergayîtiyê de heger mirovêt Zave û bûkê bin ku ew tenê mirovê nêzîk hatine ji ber vê derê yanî ev cih jî taybetiya xwe ye ji ber vê yekê jî hejmareke kêm wek em dibînin li vê derê ye. Em herin ba yek ji wan kesa ku hatine wekû mêvan em ji wan pirsin li vê derê ku hin mirovê wan hene kesên bi temen ez ji wan pirsim. Xalet tu çî zaveyî yê bûkê yî li vê derê? Ez diya zavê me. Di diya zaveyê îro daweta kurê te li vê derê çêdibe tu bi çi hestî pêşwazî dike? Ê wela gelkî kêfa em halo tê û ez li vî rexî û li wî rexî û hemû kurmanciyê hevin gelkî kêfa em tê. Ê te gava ji te re got layê te got ez ê li ser cisir çêkim te nedixwest li qaekê bi li derekê din? Na bi xwedî kêfa min ji vir re hat. Daweta layê te ne wek a kesî ye. Daweta layê min em me jî xwîna xwe di vir de daye. Her hebê her spas ser xêrê bo te. Yani em vir em dibînin nizam kesin dijî go em li gel wa biaxivin ew tilîliyên kêfê ne go têne bandin li vê derê ew jî zave û bûk jî dil bixwîn wek em dibînin dê hêdî hêdî berev wê cilka sorê biçin hindek merasîm û hindek stran dê li vê derê çêbibin wiha wê yekem şahî li vê deverê derbas bibe. Belê gelek spas pêşewa dîmenan dibînim tiştekî nû ye hinek caran mirov li filman temaşe dike ev dîmenên hinek dîmenên filman jî tîne bîra mirov spas dikim.